Çend belge û pêzanîn wê tey dengê bira hingo Newzad Fewrî herkî dihêne ragihandin ke hêwiyam ewa bi dilê cemawerê xoş tewbît û dilê pêşmergê belengaz bê niftut bê xas xarina wan nan û pîwaz qelew nabin her lewaz. Ke êxbarêt ew ro nîne pêşmerge hemûyî xemgîn e we çar mange ratim nîne mesûlê dizîker dibêjin pêşmerge dixenîne. Were halê pêşmerga bibîne xudanê xwe kuçikê te nîne herimet bixê bibîne ne nifte ne xaz e ne qenîne ne şekre ne birince ne rûne dê û ceware biqetîne. Here li mala xwe birûne wazê ji dewamê bîne çi ca dewam kirin tonîne. Her bijît pêşmerge rût û recalo bê berge mesûlo xwe bê serke te bo li me reşkire û cerge min qer hêştay bê derge. Ke pêşmergey hejar e çar manga ratiba û tê yek care ew jî 260 hezar e hende bi xwe bidine bi kart û cigar e. Xaniyê pêşmergey jî hêşta îcar e ewî xanî jî hebî serê û dar e. Dêşte mal jinkê ge warre warre dibêştê mala me bê ar e. Mal jî 200 hezar li dikana Mam Zahir e qerdar e. Lê ca rava feqîr û ewdala li xwe bike çare mecbûr e semilê xwe dabînê xedar e bo qerdara bide te pare. Ke pêşmergen muxlisin bes be muxlisiyên miflisin. Mesûlên me pêşmerga dizin, pêşmerge li be hindê ecizin. Ke ez pêşmergekî zorî başim, we çar mangey bê meaşim him rojê ridîna xwe tiraşim. Bes la li mesûlê partî were ez kewne caşim diyare bo halê başim. Dê betal kem sed cara bi serî haşim. Ke we deh mangem betal kire, deh telîsêt aril mala min ê zêde kire. Em ê xwe kiriye wa êncî. Em rojê rankat xwe min birincî, sere manga dergirim 750, em dibêjin tu zelamekî qencî. Gelek xilas nabî.